Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêz. Ez Salih Demîcer îro li gel mîvanên xwe pêşketinên dawî yên Êranê gotûbêj dikim. Xistina firoka Ukranî ji aliyê Êranê ve bû xaleke veguhêz di xwepêşandanên xelkê Êranê de. Di demekê de ku xwepêşandanan li dijî Amerîka dibûn piştî kuştina General Qasim Suleymanî, agahiyên dawî li dor xistina firokê berê xwepêşandanan guherand. Ev xwepêşandan dikarin çi pêş bixin û Êranî, xelkê Êranê dikare çi bersivê bide di derbarê civaka navnetewî de? Em ê bi beşdarbûna du mîvanan em ê hewl bidin bersiva van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî bidin. Ceng Sagniç, şîrovekarê siyasî li vir li stûdyo bi me re ye. Tu bi xêr hatî kekê Ceng. We bi riya Skype Abdullah Hicab, şarezayê karûbarên Rojhilata Navîn û Îranê li ku Nerwîcê dibînê bi me re ye. Tu bi xêr hatî kekê Abdullah. Ez pirsa xwe yê yekem ji cem te de dest pê bikim. Bi nerîna te, sedema guhertina berê xwepêşandanan ji xwepêşandanên dijî Amerîka bo yên dijî serkirdeyên Êranê, tenê xistina firoka Ukranî bû yan ti sedemên din hene? Gelek spas bo mêwandariya ve. Ez bawer im ew mesela xistina firokeyê bi xwe bû hêcetek bona hindek ku xelk bikaribe zêdetir bi netirsane daxwaziyên xwe bîne ziman. Ji ber ku rejîma Îranê rejîmeke ku bi zêdetir bi nerastbûnê li gel gelê xwe tê naskirin û piraniya xelkî ji wê dizane ku rejîma Îranê sîstema siyasî ye desthilatdar bi ser Îranê bi xelkiyê re rast nîne. Lewma jî li derfetekê digerin bona hindê ku nîşan bidin û bêjin ku ew li sîstemê nerazî ne. Ez bawer im ew mijara ku piştî xistina firokeya Ukraynî hate pêş, ew rewş ya bêjin ew zemîne amade kir zêdetir vekir bona hindê ku xelk vekirî daxwaziyên xwe bîne ziman. Eger em temaşeyê xwepêşandanên niha bikin, temaşeyê sloganên xelkê bikin, em dibînin ku tenê mesela dereva rejîmê li ser vê babetê nîne ku tê rojevê. Zêdetir guhartina sîstemê ye, zêdetir bêbaweriya xelkê bi Spay Pasdaran e, bêbaweriya xelkê bi rêberê olî ye, bêbaweriya xelkê bi dezgehên birêveberiyê ye. Bi awayekî giştî xelk ji sîstemê nerazî ye û pirsa niha dike hêjetek bona hindek ku zêdetir bikaribe daxwaziyên xwe bîne ziman. Belê ez vegerim stûdyo kekê Ceng yanî ev xwepêşandanên ku dibin em me berî demekê dît ku xwepêşandan berê li Îranê hebûn piştre hatin rawestandin bi darê zorê yanî desthilatdarên Îranê ew bi darê zorê rawestandin. Piştre jî ev çîroka Qasim Silêmanî kuştina wî ji aliyê Amerîka ve bû. Piştre xwepêşandan li dijî Amerîka bûn, ne tenê li Îranê li gelek welatên din jî li dijî ew bûn. Di xistina vê firokê de me dît ku çawa ew hate guherandin, terazûya hêzê hate guherdin, xwepêşandanên ku li dijî Amerîka bûn, bûn yên li dijî rejîmê. Ev li ser asta navnetewî û Amerîka em bibêjin tê çi wateyê? Zexta ku ser Îranê heye yekcar zêde bûye piştî xistina teyara Ukranî. Ji ber ku Îran nîşan da ku ew şiyanên wê nînin ku eslehên mezin ku destê wan de bin yan bi karekî mezin li navçeke rabin. Ber hindê ba têgihiştina min her ev ye ku xelkê Îranê jî tê dikin ku zext mezin bûye ser Îranê ew jî wext e da tiştekî, kiryarekî, kiryareke rabin dijî dijî rejîmê. Di asta navnetewî de ez bawer nakim piştgiriyeke mubaşir bo bo xelkê Îranê hebin ji bo xwepêşandanên dijî rejîmê. Lê piştgiriya wekû dibêjin retorîk, wekû dibêjin şifaî her dê berdewam bin. Ev jî bi rastî piştgiriyekî mezin e. Heger xelkê Îranê, heger opozisyonê Îranê piştgiriyekî wisa şifaî ji dewletên xerbî wergire, kiryarekî baş e û. Û xwepêşandan jî îhtimale mezintir bike. Belê. Amerîka dikare di vê derê derbarê de çi bike? Yanî berê jî gelek Amerîkiyan tawanbar dikin ku ewana bi axaftin dibêjin em li gel van xwepêşandanan lê li ser erdê tiştekî nake û ev jî ziyanê digihîne van xwepêşandanan yanî jî armancên wan pêk nayîne bêhtirî ku em bibêjin faydê li wan bike. Amerîka di vê derê de dikare çi bike li gor xwe? Mebest Amerîka bi vê piştgiriyê ev e şikandina şer'iyeta Îranê ye. Xwepêşandanên li dijî rejîmê li Îranê ku ji aliyê xelkê Îranê bi xwe ve tên birêvebirin, şikestina şer'iyeta rejîma Îranê ye ku Îran dibêjit ev e rejîmekê şer'î ye, meşrû e li li welatê xwe û heta tesîra Îranê li dewletên dewrûber, Iraq bê, Efxanistan bê, Yemen bê, ew ji tesîreke şer'î ye. Belê eger navmala Êran musteqir nebit, seqamgîr nebit, ev şer'iyet jî namînit. Bi raya min Amerîka her berdewam bike, taybetî Serok Trump çend tweet bi farsî jî nivîsên ku bo xelkê Êranê bûn, ne bo xelkên dereveyê Êranê, da ku ew xwepêşandan berdewam bin ber bi şikestina şer'iyeta Êranê ve. Ew jî Di asta navnetewî de çi wateyeka wî yê yasayî nîne ku em bêjin eger şer'iyeta Îranê nemînê rejîma Îranê dimînê yan ne yan şer'iyeta rejîma Îranê di asta navnetewî de bi şer'iyeta xomalî navmaliya Îranê ve negirêdayî ye. Lê belê eger şer'iyeta Îranê bişkê li Îranê ev Geşe bi xwepêşandan û opozîsyonên Îranê dide, ev jî pêngavek e bo bo guherîna rejîmê. Belê şer'iyeta we şikandina şer'iyeta Îranê jî dîsa careke din li ew dibê kiryarên ku Îran di roja îro de dide distînê radiweste. Herhal ez biçim cem kekê Ebdullah. Kekê Ebdullah yanî Eger em em vê mijarê hinekî teng bikin li di derbarê tenê xistina wê firoka Ukranî de. Amerîkî Amerîkî dibêjin ku yanî ewanan ji xwe tiştek agahiyên berfireh di vê derbarê de nadin ji ber ku gunehê wan tê de tune her çendî ku em Îranî dixwazin ku vê yekê bêhtir girêdin bixin sûyê Amerîkiyan bêjin hûn sebeb bûn eger ne ji we ba me me bi şaşî nedikir yanî her hal tiştê diyar e di vê firokê de ku ne bi şaşî bû ev bi mebest hatibû xistin lê ewana dibêjin ser bingeheke hestdar e leşkerî firyaye û îro jî me dît wezîrê derve Ukrayna dibêje na ev tişta direw e ev firoke ne li ser bingeheke hestdar. Îran li gor xwendina te çawa dikare xwe ji vê muadelehan derxe bi awakî ku ziyan bi awakî rasterast negihê wê? Îranê bi xwe hem ji bo civaka navneteweyî hem nav xwe yê welat hem qas derev kirine ku ji bo wan tiştekî asayî ye ku hîleyek şer'î bibînin bêjin aha me pêş de ew zanyarî hebû niha me zanyarî nû hene. Lê ji destpêke ve heta îro jî hemû zanyariyên ku li Îranê hatinî derve zanyariyên şaş in, zanyariyên berevajî ne. Berhendê jî îhtimala hindê ku Îran di asta navneteweyî de ya li cem xelkê Îranê bikaribe rûmeta xwe dubare bişo, rûmeta xwe dubare bikire û dubare baweriyê bi dest bêxe zehmet e. Lê ji bo Îranê ew ne giring e. Bo Îranê ew giring e kayê encamên wî karê wê, wî karê ku welat kirî, wî karê ku Îranê kirî yê bibe çi. Gelo yê guwêşên navneteweyî zêdetir bin, yê embargo bikeve ser Îranê, gelo yê dergehên dîplomatîk jê bêne girtin an gelo yê daxwaziya xesarê bê kirin, daxwaziyeke wisa giran ku Îranê bitewzîne, yanî bi awayekî Îranê bêşîne ku Îran careke din zêdegaviya wisa neke. Lê ji bo Îranê ne dijkiryarên navneteweyî di asta gotina de zêde giring in û ne jî raya giştî. Wek min bas kir di hemû mijarên din de jî eger em bixwazin mijarê hindekî berfireh bikin di hemû mijarên din de jî bo Îranê gelek gelek rehet e ku derewa bike. Yek mînakê wan ew ye ku berî demekê dema ku xwepêşandan li Îranê bûn di destpêkê de gotin tiştek wisa nîne piştî hingê gotin erê hin xwepêşandan bûne lê me ve ku sîstem tiştek nekiriye. Ew xwepêşander bûn ku êrişî ser sîstemê kirine û xelk kuştine. Di dawiyê de derket ku 1500 kes kuştine. Niha jî ku niha yê hêjta îtiraf bi nekirine ku ew qatilê 1500 kesa di wan du mehên dawîn de ne. Di gel hindê ku dîroka me ya 40 sal tije ye di karesatên wisa. Ber hindê jî ew gelek xwe re giring nizanin ku. Civaka navnetewî li ser van çi difikire ya navxweyî welat li ser van çi difikire tenê vek min bas kir ya girîng ew ye ku civaka navnetewî yê çi yê çi çawan bi wan re danistandinê bike. Belê. Kekê Abdullah yani em niha zanin Îranê ku lê mikur hatiye ku wan heger bi şaşî be eger bi mebest be dawiyê ewana berpirsiyariya xistina vê firoka Ukranî ku 176 kes tê de jiyana xwe ji dest dan wana got daye ser milê xwe gotî em berpirsin. Baş e ev tê çi wateyê li ser asta navnetewî ji aliyê em bibêjin Ewropî çi di vê derbareyê çi difikirin? Yanî em eger em Ukraniyan û Kenediyan deynin alîkî, Ewropî bi xwe çi di vê derbareyê de çawa difikirin? Çawa dikarin careke din danûstandinê bi dewleteke wek Îranê re bikin ku heger bi mebest be yan bi şaşî be ev qas kes kuştine? Berî ku ez bêjim ka Ewropayî çi difikirin, li ser Îranê bi xwe niha Îran bi xwe serokên Spayê Pastaran bêjin fermanderê giştî ya Spayê Pastaran wê ji xwe dike minnet dibêje eger me bas nekiriba eger me bi xwe negotiba ku me lêxistiye kesê nedizanî. Di halekî de her kes dizane ku ew derew e ji ber ku beriya ku ew bi xwe tiştekî bêjin fîlmê wê hatine belavkirin her kes her kesê zanî ku Îranê ew firokeyê xistiye lê bi xwe dikine minnet dibêjin ku ew em bûn ku me got ku me şaştî kiriye. Lê welatên Ewropayê ez bawer im niha civînên welatên Ewropayê hene li ser reaksiyona wan li hember Îranê. Ez bawer im ya herî girîng ew ye ku daxwaziya xisaratek wisa mezin li Îranê bikin ku Îran bizanibe ku êdî rêya karê wisa yê li ber vê bê tengkirin yê bê astengkirin. Ya girîng ew ye ku heta niha me dîtine mixabin me dîtine ku bûyerê wisa hatine pêş bûyerê wisa pêştir hatine pêş li firokên medenî xistine bê ku encamek wisa mezin hebe. Lê ew ji ber ku bi zanebûn vekiriye ji ber ku sîstema ewlekariya Îranê sîstema ewlekariya Îranê sîstema hatiçoya hewayî agahdar nekiriye. Sîstema ewlekarî welat bi giştî sîstema bêjin birêveberiya welat agahdar nekiriye bi awayekî ku mijûlî çi ye. Bi wê wateyê ku canê însanan, canê xelkê sivîl bo wê sîstemê tiştekî hîn girîng nîne. Lewma jî ez bawer im eger welatên Ewropayê bi tenê li ser mijara vê firokeyê bisekinin, li ser mijara balafira bêjin sivîl bisekinin, ez bawer im tiştê nayê kirinê. Lê dibe Sîstema Îranê çawaniya nêzîkbûn bi canê însanan, çawaniya bi kirina mafê mirov wek ku pake paketekê giştî bîne rojevê û li ser vê paketê bi Îranê re bikewne bikewne danişandin û li ser vê esasê Îranê neçar bikin ku nêrînê xwe, reftara xwe û nêzîkbûna xwe bi mesela mafê mirov bi giştî biguhere. Belê. Belê êkekê ceng yanî em car din vegerin ser em bibêjin danûstandina Amerîkiyan bi di vê wê de te jî behsa tweetên Serokê Amerîka Donald Trump kir. Donald Trump wekî rasterast ji hikûmeta Îranê dixwaze ku grûpên mafê mirov rê rê pêş wan veke ku derbasî Îranê bin û çavdêriya van xwepêşandanan bikin yan jî raporan li ser xwepêşandanan belav bikin. Ev tiştekî ne mumkîn e, ne pêkane ye di desthilateke wek desthilata Îranê de. Tu dibêjî Trump dixwaze wek dibê topê bavêje melaba Îranê û rêxistinê navnetewî yan çima ev daxwaz ji hikûmeta Îranê kiriye? Ev axaftinên hanê yek bi yek nazariya sizayên ser Îranê bihêztir dike. Lêxistina teyareyê Ukranî jî bi xwe ve ew nazariya, ew theorî bihêztir kir ku Îran ne şayenê, ne hêjayê dewletbûnê ye yan dewletbûneka bihêz e. Ji ber ku welatek, dewletek ku nikaribe mesahî cewiya xwe bi xwe kontrol bike û bizane teyareyekî, balafirekî ji kî ve rabûye û bi çitekî re ne hêjayê wê tiştî ye ku danûstandinê ticarî û eskerî li gel dewletin dewrûber bike. Ev e nazariyeke, theoriyeke nayê cêbicêkirin, nayê pêkanîn lê belê ev e nazariya Amerîka ye. Berhindê wekû me behs kir ku şikestina şer'iyeta Îranê bi berjewendiya Amerîka de ye çunke Amerîka ew nazariya kiriye pêş. Pêş dewletên Ewropî, pêş dewletên dinyayê ku Îran ne hêjayê ba bêjin. Sîlahên atomî yan enerjiyeka wizeyeka atomî ye. Berhindê her tiştek her gotinek ku ê zexta li Îranê zêde bike ev nazariye ew theorî bihêztir diket ji alî Amerîka ve ji alî Ewropa ve wekû cenabê mêvan jî behsê kir Ewropa îhtimal e li ser vê tiştî bifikire ku aya Îran çend emîn e bo balafirên Ewropî? Aya Îran çend emîn e bo kesûkarên Ewropî û Xerbî ku li wêrî îş bikin, ticaretê bikin yan her seredanê bikin? Ev tişt hemû vegerine ve degerine ve bo vê nazariyeyê ku aya şer'iyeta Îranê piştî van bûyera dimînit yan namînit? Baş e kekê Cenk te di axaftina xwe berê de jî behsa şer'iyeta Îranê kir. Yanî Amerîka tu dibêjî naxwazin ev rejîm hebe? Rejîma Îranê? Ev ne xitwa yekem e, ne pêngava yekem ku bêjin rejîm biruxe û mebesta Amerîka ji van hemû kiryara şikandina rejîmê be. Lê belê yekem ev e divêt Amerîka ev tişt bi pênaseyeke baş bide zanîn ku sizayên nûkirê li ser Îranê heq bûn. Û theoriya Amerîka rast bû û theoriya Ewropa xelet bû. Ev ji bi vê kiryarê, bi vê tiştê, bi vê şiklê çêdibit ku şer'iyeta Îranê wekû me behs kir divêt bişkênin. Na kekê Cenk ez dixwazim vê nas bikim. Yanî Amerîka plan dike, armanca Amerîka rûxandina rejîma niha ya Îranê ye lê sepandina cezayan ser Îranê da ku daxwazên Amerîka li gor welatekî wek gelek welatê din yani Îran jî bibî dewleteke ku li gor daxwazên Amerîkiyan bimeşe. Yanî Amerîkî dixwazin vê rejîmê biroxînin lê bixin bikin rejîmeke girêdayî bi Amerîka ve. Bêjin du pêngav e. Pêngava yekem rejîmeke lawaz e, zayîf e. Eger rejîm bimîne jî bi berjewendî Amerîka ev e ku rejîm lawaz bêt û kiryarên wê li navçe, navçeya Şerqul Ewsat kêmtir bit. Xitwa duwem, pêngava duwem taban rûxandina rejîmê ye. Niha em nikarin bêjin ku plan dananek bo evî dî, bo planek bo rûxandina rejîmê bihat bedanin. Bes ev di plan da ye. Tekîd li Amerîka ev tişt tê behskirin. Belê. Her hal Îran di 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 vê ewa xwe de berxwedana xwe de li gor ew dibêjin de ranawestê ew ê hewlê xwe bidike û em dizanîn jî ku gelek rêxistin, gelek welat jî alîgirên wan hene li herêmê. Wê ew çawa bike? Her hal wek dibêje li li wek bê kesin wekîlên wan Îraniyan hene li herêmê dikarin ku ew bi rengekî ji rengan bersiva Îraniyan bidin eger nikaribe Îran bi awakî fermî bersivê bide. Her hal Mamoste Ebdullah em dizanin ku yek ji wan welatan ew welatên ku em bibêjin alîgiriya Îranê dikin em nebêjin welat dewlet tev da lê beşekî mezin ji Îraqiyan vê yekê ew dikin û me dît jî dengdana di perlemana Îraqê de piştî kuştina Qasim Silêmanî ku xwestin hêzên Amerîkî ji Îraqê vekişên. Herhal yanî rewş diyar e ku ew şerê germê ku xelkê hefteyekê berê behsa wê yekê dikir anha hinekî daketiye nema meseleyeke şerekî germ e di navbêna Îranê û Amerîka de renge şerekî dîplomasî be renge cezayên aborî bin wek ku kekê Ceng gotî di vê derbarê de Tu dibêjî Iraqiyan hinekî ecele kir, hinekî bilez kir ku biryareke wiha standin, yanî renge siba careke din Amerîkî û Îranî li hev jî bên. Îhtimala ku Îran û Amerîka li hev bên gelek gelek kêm e, lê îhtimala ku ew aloziyên ku di navbera wan de niha hinekî kêmtir bin, Îran hinekî xwe zayîftir bihesibîne û li ser vê esasê li hember Amerîkayê zêde zêde gaviya neke, ew îhtimal zêdetir heye, ew îhtimal niha heye. Iraqê ez bawer im Parlemana Iraqê biryarek da bêyî ku jê bifikirin ku ew kesên ku ew aliyê ku ew desthilat ya ew pêk anî ku ew kesên ku niha ew biryar danî herin Parlemana Iraqê ew Amerîka bi xwe bû. Evan bi piştgirî û bi îmkana û bi xûna Amerîkayî ya desthilat li Iraqê girte destê xwe. Ser vê esasê jî ez bawer im ew biryara ku danî biryarek bû ku ne di berjewendî wan bi xwe de ye jî. Di heman demê de jî divê em ê bizanin ku li Iraqê pêkhateya Sunne ne bi vê biryarê re ye. Pêkhateya Kurd ne bi vê biryarê ye. Bi vê biryarê re jî. Û ew beşa pêkhateya Şîe ku ew biryar danî bi xwe meşrûiyetek nava xelkê xwe de nîne. Xwepêşandanên ku îro li Êraqê dibînin ew nîşan dide ku meşrûiyeta ew kesên ku niha li parlemanê ew kesên ku niha li desthilatê di nava civakê de nîne. Lê îmkanata îmkanatê wan hene, pereyê Êraqê di destê wan de ye, hêzên çekdar di destê wan de ne, li ser vê esasê jî dikarin desthilata xwe berdewam bikin. Lê biryara ku danî biryareke ku ez bawer im li berjewendiyê Iraqê nîne, zêdetir biryareke sembolîk e jî ji ber ku. Îhtimala ku ew biryar bi rê ve here, îhtimala ku ew biryar bikeve jiyanê gelek zayîf e. Ew hêzane bi çi awayî bikaribin hêzên Amerîkayê li Iraqê derxin. Ji xwe yê DAIŞ bê wan bikin. Ji xwe di nav xwe de yê şerê hewl din bikin. Em em ê berçav bikin ku beriya ku Amerîka hegemoniya xwe li Iraqê zêde bihêz bike, ji xwe hêzên Bedr û Serd Sedr şerê hewl dikirin. Hêzên Şîe li başûrên Iraqê bi hev re nakokiye de bûn. Eşîretên cuda cuda bi hev re pêk nedihatin. Bajar li gel bajarê din cudahiyê wan hebû. Û wek min bas kir pêkhateya sunne jî bi giştî ne bi vê desthilata niha re ye. Îhtimal heye pêkhateya sunne jî ne bi hebûna Amerîkayê li vir re be ji ber ku nebûna Amerîkayê li vir dikare pozîsyonê bi awayekî biguhere ku hêzên sunne bikaribin zêdetir Belê. Desthilatê bigirin destê xwe. Lê bi awayekî giştî bi awayekî giştî ez bawer nakim ku rewşa niha yê di pêşerojê de li ser qazancê Îranê pêş ve here. Belê. Em zanin Êraniyan piştî kuştina Silêmanî û daxwaz kiribûn ku hêzên Amerîkî ji herêmê vekişin û ji Iraqê jî û ew gava perlemanê jî yanî wek dibêjin pesna wê gavê jî dan û gotin wê ji bo me serkeftineke mezin be eger Amerîka ji herêmê derkeve wê wê wextê wek dibêjê tola kuştina Qasim Silêmanî werê vegerandin. Tu dibêjî Amerîka dikare çi bike di vê derbarê de? Alîgirên wan li Iraqê hene herhal ev dengdan hat ev dengdan alîgirên wan dan. Amerîka li derveyî vê yekê dikare çi tiştekî bike li ser erdê ku bihêle hêzên Amerîkî ji ne tenê ji Iraqê renge ji herêmê vekişên? Di van salê dawî de Amerîkayê hinek di stratejiya xwe ya Rojhilata Navîn de sîgnalê wisa nîşan dane ku baweriya xelkê Rojhilata Navîn bi Amerîkayê kêm zêde lawaz bibe. Ber hindê jî ez bawer im ya herî zelal ya herî giring ew ye ku niha Amerîka bêjin carek din xwendineke nû bike li hevpeymanetiya li Rojhilata Navîn. Amerîka dizane ku welatên Erebî Piraniya wan reng e serkirde û desthilata welatên erebî bi wan re be lê civak reng e ne bi wan re be. Amerîka dizane ku reng e beşeke civaka Tirkiyê bi wan re be lê serkirdeyên Tirkiyê ne bi wan re ye. Amerîka dizane ku li Rojhilata Navîn hevpeymaniyê ku herî zêde dikare hesabê li ser bike Kurd in û ew neteweyên ku guhartinan dixwazin, ew neteweyên ku li dijî dîktatoriyê ne li herêmê. Ez bawer im Amerîka eger stratejiya xwe zelal bike li ser van pêkhateyan ku dikarin hevpeymanên giring bin bo Amerîkayê, ew ê alîkar be. Lê wê ji giringtir ew ye ku Amerîka rojekê bi tweetek Trump erdhejekê bêxe Rojhilata Navîn, roja dinê paşekêşiyê bike û ji xwe bilerize li ber tweetên. Ew nezalalîkî tîne pêş ku ne xelkê Rojhilata Navîn bikaribin ji xwe re stratejiyekê bo pêşeroja herêmê darêjin û ne jî baweriya wan bi Amerîkayê tê zêdetir bona hindê ku wek hevpeymanekê hesabê li ser bikin. Mecbûr in ew jî manowra binin. Wek ku em dibînin ku niha li Rojavayê Kurdistanê ew manowr têne danê. Amerîka ez bawer im bi sîgnalekê zelal dikare û bi bêjin nêzîkbûnekê nû li hevpeymanetiyên Rojhilata Navîn dikare stratejiyekê nû li Rojhilata Navîn pêş ve bibe ku hem bi qazanca Amerîkayê be hem bi qazanca xelkê navçeyê be. Bi kekê Abdullah tu dibê wê beşe wê Kurd beşek bin bi taybetî Kurdên Iraqê beşek bin ji vê stratejîya Amerîkiyan nû bi taybetî piştî daxwazên ku me dîtin li Îranê ku li Îran û Iraqê tev de ku divê Amerîka ji wir vekişêne. Yanî tu dibêjî wê Amerîkî Kurdan bikin beşekî sereke di vê stratejîya nû de? Başûrê Kurdistanê bi xwe tenê û xweserî xwe zehmet e bikaribe bibe hevpeymanek ji ber ku hatiye dorpêçkirin ji aliyê hemû ji aliyê Tirkiyê ve Iraqê ve û ji aliyê Sûriyê û Îranê ve jî. Lê stratejiyeke stratejiyeke bêjin demdirêj li ser bingeha hevpeymanetî bi Kurdan re bi giştî bi pêkhateya Kurd li navçeyê bi giştî dikare alîkar be bo pêşvebirina Sîstemek nû, nezmeke nû li navçeyê û eger bê û eger bê û Amerîka li ser vê esasê hesab bike ku tenê Kurdên parçeyekê, Kurdên beşekê ya pêkhateyek Kurd ya hêzek Kurd bigire û bi wê li ser vê baweriyê be ku li ser vê esasê dikare şer'iyetê bide bêjin nêzîkbûna Kurda bi xwe, ez bawer im ev şaş e. Ber hindê jî Amerîka eger nêzîkbûna xwe li ser Kurdên Rojava neguhere, Yanî nêzîkbûneke stratejîk bi Kurdên Rojava re neke. Eger nêrîneke zelal li ser mafên Kurdan li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê nebe û li hemiyê giringtir eger bê û Kurdên Rojhelata Kurdistanê nebîne, hêzên siyasiya Kurda Rojhelata Kurdistanê neke aliyeke diyaloga xwe, di rewşek wisa de yê zehmet be ku bikaribe baweriya Kurda bi dest xwe bixe û tenê Başûr jî yanî hesabkirina li ser Başûr Baş e lê kêm e, kêmas e, têrê nake. Belê. Xala te zelal bû. Kekê Ceng ez berî bêm pirs derbarê Amerîka de biaxivim. Îranê îro gotibû Serokê Dadweriya Giştî ya Îranê gotibû em ê. Trump dadgeh bikin li ser asta navnetewî li dor kuştina Silêmanî. Tu dibêjî Îranê şiyan hene tiştekî wiha bike yan jî yanî rê hene rêyên nizanim yasayî rêyên dîplomatîk dikare tiştekî wiha bike? Eger rojekê Trump biçe Tehranê û li Tehranê bê desteserkirin ihtimal heye ku bikaribin ev tiştê bikin. Bes eger Trump neçe Tehranê yan Beyrûtê û ji aliyê Hizbullah yan ji aliyê Bedir yan ji aliyê Supayê Pasdaran ve neyê girtin ev tişt bes pêkendina mirovê tîne. Yanî ti awayê yasayî yan navnetewî nîn ku Îran dikaribe tiştekî wiha bike? Awayê navnetewî yasayî hene ku Îran dozekê li dijî Amerîka veke ku generalekî Îranê ji aliyê Amerîka ve li Iraqê hate kuştin. Lê li wêrî ranewestê ev tişt. Yanî yekem welam ev ye ku divêt bidet ku generalê Îranê li Iraqê çi dikir. Duwem ev e Amerîka Qasim Silêmanî her di lîsta terorê de danistandiye. Berhindê ji destê Amerîka bihêztir dibît çunke ev lîst ji aliyê Umem Mutehîde ve jî tê de danpêdankirin. Belê. KK Ceng ez car din vegerim ser rewşa Amerîka navxweyî vê carê. Tu dibêjî ji xwe ev hemî evê meselê hemî dest pê kir ji kuştina Qasim Silêmanî ve. Tu dibêjî Trump ji ber rewşeke navxweyî nakokiyên di navbêna komariyan û cumhuriyan de mesela impeachmentê gelek tiştên nakok navbêna her du aliyan de hene û hilbijartinên Amerîka li ber derî ne yanî em nêzîk dibin îsal hilbijartinên Amerîka. Tu dibêjî Ji ber wê yekê Trump xwest ku em bibêjin pointên xwe, xalên xwe zêde bike di vê derbarê de ji bo hilbijartinan yan jî bi rastî kuştina Silêmanî pêwîstiyek bû diva ku bûba di vê demê de. Her du jî pêk ve. Kuştina Silêmanî tekîd muhtacî muwafeqaya serokê bû. Lê belê ev e plandananeke dirêj jî bû. Yani eger Amerîka qerarekê bidet ku jînralekî Îranê li dewletekê ku Amerîka tê de ye bê kuştin, ev e tenya tenha ev e nîne plandanana tektîkî, ev plandananeke siyasî ye jî, plandananeke yasayî ye jî wextê pê divêt. Yani ev qerar zû bi zû nayê girtin eger ew diraset, eger ew lêkolîn li ser derencamên siyasî û derencamên yasayî nehatibe kirin. Kuştina Qasim Silêmanî zerûr bû. Ber hindê ku Amerîka li Iraqê li jêr zexteke êkcar gewre ye. Ev du salên paşiyê de ber ku qerareke li ber destê Parlemana Iraqê bû ku hêzên Amerîka ji Iraqê derêxe. Ew qerar nûke derket bi rik bi şiklekî wekû kak Abdullah jî behs kir sembolîk ve lê awayekî wê yasayî jî heye ku zexta li ser hikûmeta Iraqê zêdetir bike. Di heman demê de jî her katek her wextek ku li Iraqê hêzên Îranî di krîzekî de bûn ew bibû bibû wekû rêkekî ji derketina krîzê hêrişa Amerîka dikirin. Li Besra gava xwepêşandan çêbûn ev tişt her tekrar bû. Li Bexda her tişt ev dubare kirin. Dawiyê jî li Kerkûkê kuştina Amerîkiyekî xeta sor bû. Ku Amerîkiyek li Iraqê bi destê wan hate kuştin. Ber hindê bi kurtasî em dikarin bêjin ev qerareke du alî bû. Aliya yekem qerara Amerîka bû serbazî bû ku ev tişt bête kirin. Lê belê muwafeqeya serokî jî her pêwîst bû. Belê. Kekê Cengî dengê dema me gelek kêm e û tu bi xwe li Îsraîlê mayê neh sala li Îsraîlê mayê tu baş barûdoxa Îsraîlê dizanî. Ez dixwazim pirsekê di vê derbarê de bikim. Îsraîl çiqas niha rehet e piştî van wek dibêjin tiştên ku bûyî navbeyna Amerîka û Îranê de rewşa Îsraîlê baş e lê ketiye bin fişarê de eger bi kurtî bersivê bidî. Îsraîl li cêr fişar nîne carê eger bêjin fişara li ser Îsraîlê piçekî kêmtir bûye ber hindê ku Qasim Silêmanî hatiye kuştin Qasim Silêmanî mirovekî giring bû. Ji wî giringtir bo Îsraîlê bû dewletên dewrûber bû Mehdî El Muhendîs bû bes qasî Qasim Silêmanî meşhûr nîne lê belê Ebû Mehdî El Muhendîs qaîdê sedhezaran milîşên Şîa bûn li Iraqê. Siyaseta nukeyê nihaya Amerîka li dijî Îranê bi siyaseta Îsraîlê ve digunce, guncaw e. Berhindê fişara Îsraîlê kêmtir bûye, gelek kêmtir bûye bele bi şertek eger Amerîka berdewam be. Eger Amerîka berdewam nebe fişara ser Îsraîlê zêdetir dibit. Belê. Gelek spas kek Cenk her hal de demê bê de wê rewş bêhtir zelal û ronîtir bibe. Wek dibê bûyer bawekî lezgîn bi rê ve diçin nizanim di rojê bê de çawa dibe. Her hal spasiya te dikim Cenk Sagniç şîrovekarê siyasî gelek spas bo beşdarbûna te û bi riya Skype Abdullah Hicab şarezayê karûbarên Rojhilata Navîn û Îranê ji Nerwîjê bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerê hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.